ده باش تماشاوان مجارك وميوانك دبي برنامج مجارك وميوانك ده أمي بري خود بدن جولمرجي الجولمرجي جي چند مالباتان کو گندوان چون هاتناوی جو علی لشکران بهاتی کو خدا فکرن سریل کومله ما فی مروان یا جولمرگی دابو تکرداری و مجارجی نبود ام مسئله سردانی او بن بکرنا مافان جهف سروکا شاغا کومله ما فی مروان ایهاده یا جولمرگی اولا مسیبل چاپراس بویر بافن هوا سیبل دنباش دم باش دم باش. سری دم خوازنه کی اف سردان چی بو چی ما سردان وکرن چی رکابه مثلا veya چیه هن کار مرپال بکن بله. یا جخوا او aslında çirokek nunine em bibêjin piştî 2015 da bi tevahî sînorên Colemergê ciyên ku jiyan heyî ciyekî gund heyî her tim ev zordariye ew engelene servan da derbas bûne. Ew du malbat hatin ew herem jî dibêjin işte herema bayiyan. Herema Boyyan'a Türkiye navê vê derê Onbaşılar bölgesi. Ji xwe vê derê sînora Îranê ye. Yani navberê da tinê çemek derbas dibe. Vekî din tiştek nîne. Ev qaz nêzî ye yani. Cihên ku gundên vê derê jî heman demê ser çemine yani. Bi alî ve aliyê Tirkan ve lê ser çemine. بله Çar gund hene wê derê işte Êlêye, Pagenke, Qembere û Kawlegund e. Ev çar gundene salên beriya niha cihê nasnaman dipirsin heye kontrol noxtên leşkeran hene wê derê. Beriya 2 sal 3 sal berê niha ev tişte dest bêkir. Kesên ku dê biçine gundê xwe beriyê nasnama wan dipirsin pişra dişîne gunde wisa hatin çûyîn wisa çêdibû û kesên ku biyaniyê gund dibin em bêjin xizmên wê bin ewan nedikarin derbasî bibin teqez dibiya kesên ku vê derê jiyan dikin îkameka wan vê derê bin ev diçûne vê derê. Hêj par yani sala boriyê serlêdan mekiribûn vê wesileyê ve me jî komisyonê ava kir em me hez kir em biçine wê derê em komisyona xwe 6-7 kes bûn em çûne ber deriyê cihê kontrol noxtasî işte me got em cihê komeleya mafê mirovan hatine serlêdan bû me hene em hez dikin derbasê gund bibin gund bibînin wê derê teqez gotin işte hûn nikarin derbas bibin hûn ne hembelatiyê wê derê ne önce çin yani var vetir yani bêjin ne volatiye verebilir karım der basbın önce de vakitin çin yani için wisa gotine me jî zêde gelvanda jî nîqaş kir hani me bi aliyê qanûnan me jî me van ra got hani me nasnama xwe nûşê da lê dîsa jî bi şiklekî req jî hani got hûn nikarin li vir da derbas bibin me jî em jî wegeriyan hani me ew tiştên ku me dîtine diyalogên me me hemû kirine rapor zaten rapora me jî heye ne ku tinê ser vê sînorê bû sînora şemizînan bigire heya geverê ev derdoran da kîjan cih hebin em hemû deran me xwe gehandê da gelek serlêdan ji bo me tên yani taybet jî cihên sînoran da serlêdan bû me gelek tên yani wê derê aliyê jiyanê da mafê wan têne bin pêkirin jin û mêr hani nikarin bi taybet wisa karê xwe pêk bînin zarok aliyê dibistanan da nikarin bigêjnê da ji xwe karbar jî nîne ji xwe sînor jî tevahî bû tîcaretê jî girtine bale deriyê sînor jî heye vê derê lê nikarin em welatiyên wê derê nikarin biçin wê derê jî hani aliyê başûr ve derbas bibin ku tîcaretê jî bi xwe bikin yani em bêjin ihlalên wisa pey derbek zêde hene wan deran hatta ne çok az e kes neden kırın danek hecmarek desi var hey hatta ha çen malbatan anji çen kesan sayılı vadayı tipe mücarede yani em wisa bibêjin vê
دستی وان دا بیت گوند همو تواهی دی به سرلدانه بکر لی مخابن ام بیجن آنی گوند جناو خواه دا هنده کسان دیار دکن دا بیجن اشته سرناوی مرن سرلدان Tabii. بکن ام بیجن شمزدین آن حیا اشته گوره و هر گونده که هنه یعنی حیا نها 4 5 6 سرلدان هنه Yani kes اما جغین سرلدان جهانی به دوکی جیتن عاجزی و خواتی Beli, نظمه beli. Başı yani divê pêvajoya ku niqaşên çareseriyê, niqaşên aştî û civaka demokratîk tên kirin, pêvajoyek tê meşandin û tê xwestin ku agirbestek domdarî pêş bikeve. Lê welatiyên ku diçin gundê xwe an jî mêvanên wan dema ku diçin serdana wan tên asteng kirin, tên bi zextên vî rengî rûbirû tên. Û ve di rewşa mafê mirovan de, di qarnayên mafê mirovan de çawa pêna ser dikin? Valla yani emvê wisa bibêjin du malbatan jî dema hatine sazî wisa digotin got işte diyalogên nawan da derbas dibûn got me digotê hani pêvajoyek heye hûn çima vay astengê ji me ra derixînin hani hûn me çêtir zanî ku em diçine gundê xwe çi dikin Belê. lew mehanê derdorê me hemû qameran e hûn me dibînin malê xwe dane em baxçê xwe dane hûn wê yekê jî dibînin pêvajo heye hûn çima wê yekê dikin got bersiva wan ev e ku dibêjin hani çi têkiliya me gel pêvajoyê nîne em dijî vê ne wisa xwe dijî pêvajoyê jî dêxin ya ez bê yekê her tim dibêjim wek keseke bi qada mafê mirovan da dîtbariyê dike ez wisa nêrîna xwe bibêjim sala 2013 da jî hani pêvajoya aştiyê hebû yani ev jî bûme bû mînak ev jî hani em bihê jî wisa dinêrin pêvajoyek Enqereyê tê te axiftin lê Colemêrgê çi pratika vê nîne taybet jî ez bo herêma Colemêrgê bêjim hani me çi caran ev du ez qene be hani du pêvajoyan Belê. şahid bûme van her du pêvajiyane da jî em bêjin pratika vê pêvajoyê qet van deran de nayê dîharkirin dîsa hani vekî dibêjin ya güvenlik politikaları Belê. politikayên vaniyên evlehiyê jî her tim ser bigeli da didome didome ama req jî didome yani wisa em bêjin sivikatî pîçekê wihe nerm bikin nîne her tim vê reqatiya xwe ve didome yani Yani vekî ku Colemêrk ne navasînorê Tirkiyeyê de û politikayên Ankarayê cuda Colemêrkê cuda di belê yani ziman di 2013 heta 15 de niqaşek dat kirin lê qaleqol û qereqol li Kurdistanê bi taybetî li Şirnax, Colemêrk û Aliyê Amed heta Serhedê tamamî qaleqol de hatin vekirin. Ev belê çok az xizmeta pêvajoyê dike. An jî li gorî zagonan ku Ankara wisa bêjî û Colemêrk wisa bêjî ev nebin pêkirina zagonan ji dema dinê de. teqez wisa ye lê vekî te gotiye anaha em tinê derdorê geverê tinê gever yani gever hûn belki wedî tibîtin hani Belê. deşteke yani ew ez bêjim tabii ki zagon tê nebin pêkirin ez hema vê yekê bibêjim yani zagon dema ku mirov tê te aliyê başûr aliyê Kurdistana wekî nêzîkê sînoran heqeten ev zagon qet peyda nabin yani diyar nînin wekî min gotî hani Colemêrk cihek taybetmendiya wê jî heye em bêjin du sînorê ve hene di deriyê ve hene du welat hene hani aliyekê başûr e aliyekê rojhilat e ber vê yekê jî hani hinceta devletê jî her tim ev yekê tê te pêşîya me dibêjî işte em evlehiyê digirin ya evlehiya çi digire yani tu em bêjin ya sînora rojhilat û ya Tirkan da Bakur da cemek heye aliyê Belê. ceme xizmên wine aliyê wê jî evin yani hani em nav hev ketine Belê. yani tu di cînaran tu tîne nav baxçî wan da di cemekê tîne tu dibêje ez tu nikarî wê derê derbas bin nikarî bê vê derê yani hem jî te evlehiyê wisa kiriye te imkanên devletê hemû anîne ser van sînorana da xistiye
قال قول خوا چکریه قامرای تحمد وان دران هنن yani edi ve demi evlehi ketiye nav jiyane de yani jiyana Kurdan ya Sinor jî evlehiye bu an. باشه Yani آن bu an سر ما tibite اولی پرسیم ırskirikek evlehi. بله شخو zaten Ankara جدا و جورمرگ جدا بزاگون تایبتین رو برن و برین ها گوت گند چارخاویر دبن چاکدریا قمر ایدتی شوپاندن گندک کوسا قمر بی شوپاندن اف گوری ما فهم روان چقاسی راسته آنجی چقاس بن پیکرنا ما فهم روانه yani بن پیکرنا ما فهم روان وقت نه تنه işkence لیدان آنگو evji ne بن پیکرنا ما فهم روانه her 24 saat 5 şopandır jana göndiyekin Elbette evel ne dijî mafê mirovan e yani îroke cihê ku ez jiyan dikim 24 saetan bê şopandin eve ihlala jiyanê yani cihê jiyankirinê ye binpêkirin e aslında 24 saetan tu dê ez ê çime nav baxçê xwe da yani ez bo jinan bêjim taybetî jî jin vê demê pir zordariyê dane bele yani jin zarokan derxîne derve ama lê nikare derkevte derve hani cilê xwe rawexîte ser rêstikê. bele Yani ew xwaz jin jî bi tamamî malan da asê kiriye ha. Ez wisa bibêjim yani wisa ancak bişêm pênase bikim. baş buna ben bin pikirne ma fهم روان yani meclis anji parlamento çuqasi hember veki hestiyare veki parazvan ma fهم روان hunj buna ve bin pikirna ma fan bin zaman ne seril kubiden dali huquqi dali zagoni de hevdani ve içmir Ya niha mesela rastiyeke Bakur heye em bêjin devleta Tirkan hêj beriya 2015 da gota Avrupa Birliği bu ez mafê mirovan wekî te na şopînim û na fikirim ez ê gorî xwe mafê mirovan hani pêyî bînim yani ew zaten ew engel hêj wê demê dana bû ser da ku dema ku mirov dinêrê heqeten beriya 2015 heya niha em bêjin ihlalên herî mezin van 10 salane de van 11 salane de çêbûye berveyekê yani tabii ki de hani em vek parêzvanên mafên mirovan hem navend hem bajarên din ji bona van neheqiyane em hemberî wan disekînin berxwedanekê jî didin mafê wan jî diparêzin ama kesek heye ku hemberê te yê ku tu gelta xwe guhê xwe çavê xwe girtiye yani bi vî şîklî ve em berxwedanekê tidin em bi vî şîklî ve lê xebatan dikin li vir da ya ku niha destê me tê em çi dikin em işte van ihlalane hemiyan dikene rapor ancak wisa yani bikarin bikin rapor dikin rapor jî wisa vekî dibêjin wekî nivîskî em nîşan didin yani baş em bêjin ku ev raporu zehmet yani heqeten mirov van cîhanê da vê hêlê da vê qadê da xebata vê hêlê da jî pir zehmet e yani pir zehmet e ev raporu wel Ankara zedel ber çavanên girtin cih û mercên ku sêrî lê bidin wekî dadgah mafê mirovan pêmana mafê mirovan ew aliyane hewdanê we ji bona wê yekê ji wê hebin tu dikarî dubare bikî barkim dengê derve zêdetir tê ji ber wê ji xenî wezareta dadê ji xenî parlamento cihê din hûn serî lê bidin heye tabii ki yani em van tiştan piranî ser navendê da dikin dema ku işte me vê derê da raportên xwe amade kirin em ser navendê da van dişînîne vekî Avrupa İnsan Hakları Mahkemesî cihê wan deran Avrupa Birliği yên ku derve kesên ku qada mafê mirovan da dixebitin em gel van da jî têkildarin yani baş em gelek spas kirin ava sibel ez spas dikim sağ be em gelek spas kirin yani min hes dikir ez vê qadê da jî tiştekî bêjim belê kerim ev kesên ku du serlêdan kirine heqeten li gorî gotinên wan yani beriya niha min got ya hani tinê nasname dinêriyan wisa derbas dikirin ama niha ast hatiye vê merhelê da dibêjinê da gundan gundê derkevin yani
ev yeke jî vê dete nîşandan êdî polîtîkayên wan bûye valakirin cih valakirin yani bir vekî bêjin ya göçertme باش اب پلیتیکان سالی نودی دوباره نبوده شو zaten همون مسئله نیست با dubare کودکان dibe belê کودکان کشبه belê کنان مروان کشته belê کجی وقتا کوسا به پیواژی چام میشه اوی پرسیج ya دوباره koçberiye ji xwe em bêjin 2015 heya niha gelek kesê meyê sînoran da jiyan kirine hemiyan koç kiriye yani. Mesela 2000 notu çaran da evan gundane işte gotine da gundê xwe derkevin gund vala kirine pê qanûnan ve gund vala kirine 2004 jî dîsa pê qanûnên ve gotine dê herin carek dê herne gundê xwe dîsa ser qanûnan da çayne gundê xwe işte malê xwe dîsa ava kirîne zeviyê xwe çandine pezê xwe heyvanê xwe birîne wê derê niha jî dîsa wisa bertekekî nûşêndan ya tibiya em hemû anî em ne ku pirsgirêka tinê colemergê ye ne ku pirsgirêka tinê mafê mirovan e ev e pirsgirêka me hemûyan e tevahîyan e yani tibiya em hemû jî hemberî wan koçberiyan e hemberî wan polîtîkayan e jî birevestin yani tibiya dengê me zêdetir bilind bibe اوی چو قاسی خدمت پیواژی کانگو چو قاسی استنگ بکی yani aynı wisan باشه ام گلش پاس کن هواسی به ez spas dikim gelek sağ bin تاویز پاس به تماشاوان هجام گشتن دویا برنامه خود بمین خوشید